Mêvanê me jî ku li benda me ye Behrî Yusufoglî ew jî li Mêrdînê ye û Mihemed Xalis ew jî li benda me ye. Gazî Paşa Mudurê Gazî Paşa yê dibistana navîn e Behrî Yusufoglû û niha em ê çi xeber din? Em ê herin di hefteya dawî de di semestrê de gelo Xwendekar çi dikin, çawa dikin, îdî wê qarnê xwe bistînin. Di vê sîstema nû de kam em lê binêrin mamoste li ser vêya çi dibêjin û kanza me wê Mihemed Xalis bi xwendekara re xeber de xeber nede. Em lê binêrin ka bê li sinifê çi dibe û çalakiyên çawa dikin. Mihemed Xalis roj baş te re. Hema kerem ke ji me re bêje gelo çalakiyên çawa hene li wê dirê. Belê birêz Hesen Nurtaç sipaha bi xêr bê, bi rastî wek ku bê nîva yekem ya 2019 2020 ya perwerdên hakê vê heftê wê qedihê û zarokên dibistana hemû tev da li navçeya Midyadê jî weke 3000 xwendekarî wê derkevine betlanê. Berî ku bikevine betlanê di vê hefteya dawî de xwendekar ji bona ku bêhtir bala wan heke were ser mektebê û ser dibistanê bêhtir bi hevalê xwe re demê xweş derbas bikin çalakî nehake têne lidarxistin. Ne tenê li heke dibistana ku em lê weşana xwe dikin çalakî hene, li seranserên Mêrdînê timamên dibistan nehake çalakî hene. Gelo ev çalakî çima têne kirin? Armanc çi ye hem ji bona xwendekara hem ji bona dibistana? Midûrên dibistana navîn ya Gazî Paşayê birêz Behrî Yusufoglu wê agahî yadê me ka. Em bê bi xêr hatine weşana me. Hûn ê çi bêjin ji bo nava çalakiyê xwe li pişt me ji xwendekar hene niha ke dest bi kişikê kirine serê sibehî ve hûn ê çi bêjin kerem bikin. Belê hûn bi xêr hatin. Ev dawiya qern e em bêjin hefta qern e. Wek par jî pêrar jî me çi kir sosyo kulturel etkinlik wek em bêjin me kirin. Sebeba wê çi ye? Zarok bi yazliyê me qedihan wekî dî em çi bikin? Zaten wextê em çine kolêja jî maşallah hewzê wa heye, maşallah masa tenisî odasî wa hene, maşallah basketbola wa heye, futbola wa heye. Mana vê çi ye? Ya öğrencî îro heta em akademîk başarı em bêjin, heta em zêde kin divê pêşî em wî nas kin. Ê em ê çawa öğrencî nas kin? Va etkinlika îro Vê heftê li mekteba me hem piştî nîro yekê heta sêya bîlgî yarişmasî hene, piştî nîro çar roja heye û wek em bêjin ev 200 öğrenciyê me jî ketiye satranç turnuvasî hem îlkokul hem jî ortaokul. Mana wê da hevdû nas kin, da hevdû fêhm kin, da taxima çêkin, da bi hevdû re biştexilin. Îro însan bi însan keyfa wî tê. Însan, însan eşqa wî tê. Ew jî bila hevdû nas kin. Îro însanê got miho nas neke, miho piçikî jê tirsê. Zarok jî wilo na. Heta ji me tê em bê da hevdû nas bikin. Hevdû re biştexilin, bi hevdû re oyîna bilîzin. Yanî em tavsiyê yê bolga xwe jî dikin. Vêga dê û bav jî li me dihesênin. Îro êvar dirêj in. Yanî çara carna roçiya ve heta dozdeha pekî vî wextî em ê çawa derbas bikin bi zarokê xwe re û zarok jî maşallah gelek in, şeş heftek in. Ev zarok divê em tiştekî meşgûliyet bikin. Em bêjin rehber öğretmenê me jî neh deh zeka oyunî jî kirîne ji xwe re. Sinfa de zaroka şanî wa dike ji xwe re dilîzin. Yanî em neyta me jî ew e ev zarok ji xwe re bi hevdû re weke hûn dibînin va zaten turnuva me dest pê kir. Heta pêşembê înşela mê hediya jî dine we. Bi neyteke baş ev ya çaraya em çêdikin. Heta ji me were em ê vê berdewam bikin. Belê, yanî me got bêhtir ji bo na ku xwendekar dûrî dibistanê xwe nebin ev heftî ya çalakî hatiye amadekirin. Ne bi tenê kişik, weke bê çalakiyên çandî, ê hunerî, ê werzîşê, xebatê wekî dî çi hene li navçê çi têne kirin? Belê, yanî wextê însan çişta aqil distênê. Wextê ez doqsan altiyê, doqsan yedî, doqsan sekizê ez çûme mektebê wextê hê sê heftî man me'el me digot wela betilandin hat. Sê heftî ji qernê re me digot bes e ê ya win 21 rojê min çima dibin? Ez zarok im ez nizanim ema Gerek win îdarecî meelim zanibin ez ê me mekteba xwe. Ama dibê çi dibê yazilî xilas, ders xilas ne win. Îro sona heftê em ê resîm sergîsî jî bikin. Em ê drama etkinliği jî bikin. Em ê heta ji me tê mê zarok mîkrofonê dinê de biaxivê. Em li törena jî va çika dinê de yanî em têxine sinif de em dibê bielma ê zarok naelmê em wî têşênin. Ez sosyo-kulturel etkinlik wek em bêjin çiqa em bidina wil qasî baş in wek em gotî her hefte jî heta ji me tê em wat bine gerê jî em bê bibînin ji xwe re yanî ez ji vê jî tavsiye aîle dikim yanî ev zarok dera nebînin naelmin bila herin hemin ne muze jî bê ya bila herin. Bajarekî nêzîkî xwe, ev pazdehê tehtîlê ji va betlane jî hat, va zaroka di malê de nehêlin heta îmkanê wiha bê. Ger jî bi we îhtîyac tê, wek em bêjin gezî, tatîl, îşte bila neçine dewleta, em nabêjin bila herine Çînê, ama bila herine bajarê nêzîkê xwe, Batmanê, Diyarbekirê, bila bibînin, çiqa bibînin zêhnê wan fereh dibe, wilqasî jî em dersê bêhtir dine wan. Belê, em serkeftinê ji wir dixwazin û em spas dikin ji we re ji bona agahiyê we. Malî ava ser çava hatin. Belê, malî ava. Birêz Hesen Ortaç, Midûriyeta Perwerdeya Neteweyî ya Bajarê Mêrdînê niha kêl timamê li Mêrdînê projek hatiye amadekirin ji teref midûriyetê ve. Li dibistana vê heftiya dawî niha kê çalakî têne kirin. Li Midyadê jî niha kê ev çalakî dest pê kirine. Heta heftiya dawiyê jî wê domin. Em serkeftinê hem ji xwendekarê re hem jî ji mamostayê re dixwazin û gotineke dîsa em dine navendê. Meme Xalis gelekî spas ji te re û Barî Yusufoglu mudirê vê dibistana navîn gelekî spas yê xwe em bibêjin temaşevanê guhdarê nêja xwendekar hê jî li wê dirê dixebitin kar dikin saeta wan xweş be ez bibêjim û mesajê we jî bixweynim vanê ku hatine ber destê min gotiye.